Bavê Alan Abdullah Kurdî li Hewlêrê ye û mêvanê me ye li stûdyoyê. Tu bi xêr hatî birêz. Bibore dengê min hinekî xerab bûye van rojan. Tu Kurdiya min tê nagihîne wisa? Na, ê baş e. Wê hevkarên min tercüme bikin. Tu bi xêr hatî beriya her tiştî. Ez dixwazim beriya her tiştî bizanibim niha rewşa te çi ye? Tu niha baştir bûye? Bi rastî elhemdullah rewş rewş normal e hê li cem malbata min bi izna Xwedê hêdî hêdî Xwedê sebrê bidê me. Me di xeberê de jî got gelek welatan weke Kanada weke Tirkiyê xwestin mafê hemwelatîbûnê pêşkêşî te bikin ji bo çi te ew yek qebûl nekir? Tu di rewşekê de bû ku bi rastî pêwîstiya te bi wê yekê hebû. Min red kir ji ber ku hingî malbata min hebû nedane min ev. Niha malbata min nîne. Malbata min li Kobanê ye, li wir veşartiye bin ax bûye. Ez ê li cem malbata xwe mênim. Dema ku li ser jiyanê bûn ev tişt Kekê Abdullah gelek axaftin, gelek dengo li ser te belav bûn di ragihandina dinyayê de. Heta hinek kesan tometeke wiha avêtin ustê te ku Te bi xwe qaçaxçîtî dikir, yanî te bi xwe ew belem bi rê ve dibir, xelkê pere dabûne te ji bo ku tu wan derbas bikî. Ev gotin çiqasî rast in? Pêşî ez rehmê ji zarokê ku mirin re ew ê Iraqî rehmê ji wa rehmê ji wa re dixwazim. Xwedê sebrê bidê malbata we û Xwedê sebrê bidê min jî. Derdê min û wan yek e. Bi rastî bersiv li cem min nîne li ser vê yekê. Eger ez qaçaxçî beme min beriya her tiştî Malbata xwe nedibire ber mirinê ve. Ya dî wextê lêkolîn dihatine kirin çima ev yek negotin çima niha dibêjin rehma Xwedê li we be û ti bersiv li cem min nîne li ser vê. Belê. Niha te biryar daye tê êdî li Kobanê bimînî yan tê li Herêma Kurdistanê bi cî bibî? Ez niha ez mêhvanê berêz Nêçîrvan Barzanî bûm, Xwedê xêra wî mezin kê. Di heftiyekê de ji ber ku wê xweha min ji Brukselê werê wê ê serdana min bike, gerek hatibane Stenbolê lê min baştir dît ku ez werime Hewlêrê, Hewlêr bajarekî xweş e. Ez ê wê li vê derê bînim û dîsa ez ê vegerim li Te tu Kobanê wir. alîkarî ji tu deverên din wergirtine di vê demê de ji xeynî Herêma Kurdistanê kesekî destê alîkariyê dirêjî te kiriye tu saziyan, hikûmetan? Îro Rêzdar Nêçîrvan Barazanî soz da min ku xistexaneyekê bi navê Alan û dibistanekê bi navê Alan veke û herwiha jî mizgeftekê bi navê Alan herwiha jî arîkarî ji bo zaroka we pêşkêş bike. Ez hêvî ji Xwedê dikim ku ez bihsim malbateke min heye. Çekî êşa te sivik dikin ev tişt? Bêgoman, bêgoman. Ji ber eger ez tiştekî ji bo zarokê Kobanê bikim pêwîstiya we bi her tiştî heye. Rewş li Kobanê gelekî xirab e. Bavê Alan di dawiyê de ez dixwazim peyama te ji bo wan kesan çi ye ku zarokê xwe jiyana xwe dixine xeterê bi taybetî di vê demê de xwe li wê avê dixin û dixwazin ber bi Ewropa ve biçin. Tu dixwazî ji wan kesan re çi bibêjî? Ez ev ev bûyerek piştî mirina zarokê min re çêbû. Roja duduwa wextê ez çûm ku ez termê zarokê xwe ji hikûmeta Tirkiyê wergirim, di otokarê de min malbateke Kurd nas kir. Belkî ji Kobanê bû yan ji Efrînê bû. Silav li min kirin û sersaxiya min kirin. Zarokê wa bi ware bûn, pîrekê wa bi ware bûn, jinê temenmezin bi ware bûn. Min gote wa hûn diçine ku derê? Got wela em diçine mirinê. Baş e birayê min mane tu sersaxiya min bi zarokê min dikê, çilo tu wilo dikê? Got yan ez ê bime mirov yan ez ê mirim. Ez şîreta li xelkê dikim lê xelk diçê berê xwe didê mirinê. Belkî ez hêvî ji Xwedê dikim ku ev welatên dinyayê deriyê xwe hêdî hêdî li pêşiya xelkê vekin û hêdî hêdî belkî rewş bi baş bibe û bi taybetî hemû dewletê dinyayê lê bi taybetî jî welatên ereb me tiştek ji wan nane. Di dawiyê de tenê ez meraq dikim bi rastî tu xelkê Kobanê yî bi eslê xwe lê tu bi kurdî nikarî biaxifî tu qet li Kobanê nemayî gelo? Ez ez ji Kobanê me, ez ji eşîra Kêtika me. Ez bavê min li Şamê jiyan dibû, ez li Şamê ji dayik bûme. Ez û hemû xwe û birayê min hemû nizanin bi kurdî biaxivin. Heta bavê min û diya min jî rehma Xwedê li wa bê bi kurdî nediaxivîn. Ji ber wilo Bes ez Kurd im esl û esasê min ez Kurd im ji Kobanê me û ez eslê xwe Gelekî spas birêz Ebdullah Kurdî bavê Alan û Xalib û xanima wî Reyhan ku di behra deryaya Egeyê de jiyana xwe ji dest dabûn mêvanê stûdyoya me bû dema xwe da me zor spas tu bi xêr hat. Spas ji we re spas ji we re.